Dengi Gel, Dengi her çarparçayı Kurdistan'a. Jinavên Danûçiyana Radyoya Dengê Gel dem başgodarên hêjeyî û 26 Tebaxê 2024 şemî li duşem li Brükselê saat 13 li Amedê 14 em ê nûçeyên rojê pêşkêş bikin lê pêşî çend sernûçeyên me. Dem Partî li Esenyurtê bi navê Têcî Sûcê Mirovaniyê panelek li darxist. Hêrmên Azadiyên Kurdistanê li Zab heftanên û Xakurkê çalakî kirin. Komeke ciwan netîjî xıyanet û dagirkeriyê beşdar navarefên gerîla bûn. Şehîdên Çepemeniya Azad Gülistan û Hêrotên Bîranîn û hevkariya xıyaneta PDK tê şermezar kirin. Dubare dem başgodarên hêjem dest bi berfirehî nûçeyên xwe dikin. Rêxistina dem Partiyê Navçeyê İstanbulê Esenyurtê bi navê Têcî Sûcê Mirovaniyê panelek li darxist. Gelek kes tevlî panelê bûn. Parlamenterê dem Partî Ömer Öcalan ji beşdaran re axivî û pêşî balkişan ser êrişên Dewleta Tirk. Ömer Öcalan têşdagiran alî dijî rêber apojî bi bîr xist û got divê di her xebatê de rojava me ya sereke têcît be. Parlamenterê dem Partî diyar kir ku ev bi berxwedanê dikarin têcîtê bişkînin û rêber apo azad bikin. Panel bi pirs û bersivan bi dawî bû. Şahı Süleymaniye dil rojnamalar benim kuştun ser arnigariyat ya kaşutu dilveya bajar bunu kontrola mı dayı hakimiyet mağlubakiri ali fermiyet rakada nav devletiyle te naskirin dedi beşe evder bunu kontrola mı dayı her roş suikast şey em kadve teştere bibinin herkes düvi işine berpirsiyar serida siyaset serida elbet parlamento serida elbet şarede ve akılaki kolektif ve bir doziye kolektif ve sekne kol em karın ve erişe seknandı bedir em karın ve erişe tasfiye bedir. Nuray Çevirmen Gut Pergala infaza tolgirtine ya İmraliye dijî hukukeye. Seruka İhade Ankara Nuray Çevirmen derbarê civîna Komîteya Wezîrana Konseya Avrupayê de axivî got pergalalı İmralê pêk tê pergaleke nehukukî ye. Dema girtiyek bêgirtin divê bizanibe ku li gel berdana bi kontrol berdana bi şert re kengê tê berdan. Li Tirkiye girtiyên bi cezayê müebbetê hatine ceza kirin nizanin wê kengê tahliye bibin. Ev rewşek nehukukî ye û Sûcê Mirovaniyê ye. Di çarçoya mafê hêviyê de jî ev maf heye û di peymanê navnetewê de di biryarên dememê de ev yek hatiye eşkere kirin mixabin li Tirkiye ev maf tê nebin pêkirin. Di raporên netewên yekbûyî de jî ev Sûceyek û Dewleta Tirk dike hatine eşkere kirin. Di civîna meha îlonê de ya netewên yekbûyî de derbarê Birêz Abdullah Öcalan, Hayatî Kaytan, Ciwan Boltan û Emine Gurban de biryar hatine girtin. Li pergala li Tirkiye li dijî biryarên dememê jî sînora nas nakin. Nuray Çevirmen diyar kir ku çilo du mehen tu agayî ji Birêz Abdullah Öcalan nayê girtin û got ve jî sînorên têcîdê jî derbas kiriye. Dibêjin cezayên dîsîplîne hene. Ev bahane jî nikarin mafê girtî bi malbat û parêzeran re ji holê bêra kirin. Mixabin Sîpêtî jî peywîra xwe bi cih naniye. Jiyana mirovan bi tu awayî nabe mijara gotinê. Ji bo vê jî Dewleta Tirk derketiye derveyî hukukê, derketiye derveyî infazê û tolê dihelîne. Pergala li İmralê jî nehukukiye, keyfiye û tolhildane. Gerlayên Azadiyên Kurdistanê li Zab heftanên û Xakurkê çalakî kirin, du mobese hatin îmha kirin, navên de ragihandin û Çepemeniya HPG rewşa dawî ya şerê li herêmên parastina yên medya bi daxuyaneke ragihandin. HPG diyar dike ku gerlayan li Zab heftanên û Xakurkê gelek çalakî kirine û van agahiyan dide. Li herêma heftanînê 23 tabaxê gerlayên bi taktika suikastê du kamereke mobese li girê Qosrekê îmha kirin. Li herêma Xakurkê 22 tabaxê gerlayan biçekên giran du caran derk li dagirkerên li gerê Kurdîne xistin. Li herêma şehîd Delîl a Rojavayê Zapê 20 tabaxê li qada berxwedana ya Sergelê yekîniya şehîd Axîn Mûş bu amûrên hawayî li dagirkeran xistin. Di çalakê de derb li wesayeteke zirxiya bi tîpa kirpî hat xistin. 22 tabaxê jî dagirkerên li qada berxwedana ya gerê Amediyê bûn hedefa çekên giran engerîla. 23-25 tabaxê jî dagirkerên li gerê Amediyê di hedefa gerîla de bû. Di çekê
بچکن گران در به داگیرکران هات خستن 24 تباغ جلی دیجی داگیرکرین قادا برخودان یا سیر گله بچکن گران چالاکی هاتل دار خستن HPG تکیداری سوچن شرین ارتشا ترک و ایریشن و یل سر قادنگری لاجی وان آگاهی آنده 23 تباغ تونلین شر این قادا برخودان یا گیری FM دو جاران به تقامن این قدر خکری هاتن بمب باران کرن دنابرا 22-26 تباغ دیجی لگاره قادنگری کن بباده و شکفتیان لخاکور که قادن خنیریا جور بربزنه شهید بریتان شهید شریف و سنینه لمتینا قادا برخودان یا بشیلی و لقندیلجی گره شهید جیهان بگیشتی 24 جاران به بالافر شهر هات بمب باران کرن و کدن لدیجی سرمتینا و قادا شهید بریتان جی ایریشن به هلیکوپتران پیکاتیه گوندکی شار باجر هات بمب باران کرن بریا چنکریان ارتشا ترکا داگیر کربریya بالافران به مرو بچک در دورا گوند شینگه یا سرب باجاره شهر باجر بمب باران کرد تکیلداری زیانین ایریشه آگاهی به دست نکتین دولت ترکا داگیر که روزانه deverin جداین باشوری کردستان بمباردمان دکه دو جی لبرواری بالا جبر بمب باران ارتشا ترک 5 گوند شوتین به سدان دونم دارستان باغ و رزن ولاتیان شوتینه دولتا ترک جارek edin çeken termombarik bikar ani erişen devleta Türkiye dagirker yen be hevkariya PDK Irak'ı yen jibu dagirkirla tevayı xaka Kurdistan'ı beyin haber devam dike. Devleta Türk de erişande tisinora nasnake u beyin haber bombe u çeken kadakı kiri bikartine. Devleta Türk de ve çarçovede duhle giri bihar ye zape bombeyen kadakı kiri yen termombarik bikar ani. Neguri dimene ku hatine kişandın de teditin ku devleta Türk bu balafırın bombeyen kadakı kiri yen termombarik bikartine. Tebi eriş dagirkeri u bikarana çeken kadakı kiri de seri de Irak velaten cihane peydengen. Luguri peymana Cenevre'ye kadakıya çeken termombarik hem jiber germahaya xoya zede u hem ji jiber bandoreke ruhininer leser mruven ku leser te bikaranin je bandor de be luguri peymana Cenevre'ye kadakıya. Pispor diyardike ku bi teybe cara yekem çeke termombarik sala 1949 hate imzekirin u 1977 du protokolün پیوک لحاظ زده کرن دیکه و چارچوبه کنوانسیونا جنیو کو بنگه حقوق مروان آواده که لجیر سرناوا بیوان بنگهین این هجمارا یکا پروتکل لحاظ زده کرن آ ماته سو پنجان افتشته گوتن دچه شرکی بچک ده مافی هلبجارتنه یا آمورین شهر و ربازین شهر این آریان به سینور نینه چک گله آمور و ربازین شهر این جه حتی خواه زده تره لبر بیرینداری و دیسا ایش و دیکن قدخنه بکران آمور و ریبازین شرین زیانه ددن خوزا باندور دمک درش لقاد زیانن دم درش و جیتی و دیکن قدخنه لگل و پروتوکولا سال 1977 حتی امزاکرن سال 1908 ده به پیشنگتی آن توینیک بویی پیمانا تکیلدار قدخه یان جسینور دار کرن بکران چکن کو بیکو فرق بخه ناب و باندورا و زده ریل بر زیانن مزن این روخینیler و دیگه هات امضا کردن لگور و پیمانه بکرانا چکن termombarik قدخه دولت ترک آ پیمانا پروتکولا پیوک آ پیمانا جنیو یا سال 1977 امضا کردی سال 2005 جالی سرک وزیر دمی رجب طایب اردوان و هات امضا کردن و بوی عالیه پیمانه دولتا ترک دسد و چلو حت ولاتی شهید کرنه لگوری دانه فرمیین هاتine تومار کرن ده انجام ایریش سرباشوری کردستان ده بسدان ولاتی شهید کتنه و بسدان جبریندار بونه آژانس لوچان آنف دانه کشترن لهرما باشور به دستن دولتا ترک وکه نوچه شروعه که و شاندیه و دبیجه جو سال 1983 و دولتا ترک آداگر کرد لباشوری کردستان لبرچاوین جهانه کنکوجیان دیگه آژانس ایریش و انجامن وین دنابره 1983 حتی 2024 باوا که کرونولوژیک ریس کریه گوند زوزان وسایت و باجارین بونه آرمانجا بالافرین ارتشا ترکا داگیر کرد به جی دیروک و هجمار ریس کرنه دولت ترکا داگیر کرد لجی وارن جدا و دمن جدا لهرما باشور کردستان دسد چلو حد ولاتی سفیل کوپرانیا وان زاروک و جنن شهید کرنه
Komeke ciwanan li dijî xıyanet û dagirkeriyê beşdar navarefên gerîla bûn ciwanan ragihan ku ev li ser esasê banga PKK beşdar navarefên gerîla bûne û bank li ciwanên dijî dikin ku tevlî bibin. Li Kurdistanê li ser jin û ciwanan şerekî qirêj tê meşandin. Bi tecrîda li ser Rêberapo tê xwastin ku civaka me wekî 40 sal berê di tarîtî kolatiyê were hîştin û were tunekirin. Em dibînin ku îroj li ser xaka Kurdistanê di her aliyan da êrişên qirkirinê yên rejima faşîsta Türk hene. Bi taybetî li ser jin û ciwanan şerekî taybet ê bêehlaq tê meşandin. Ji bona tekoşîna rizgariya gelê Kurd vala were derxistin li ser ziman, çan, nasname û herî dawî jî li ser govenda gelê Kurd êriş têne meşandin. û ew tên qedexekirin. Em dizanin ku bênan û av dibe lê bê ziman, bê çand û bê nasname nabe. Li ser van esasan em wekî keç û xortên gelê Kurd û rojhelata navîn li hemberî xiyanet, nokerî û dagirkeriyê bersiva banga partiya me PKK didin û beşdarbûna xwe ya nava refên gerîlayên azadiyê Kurdistanê radigînin. Pêwîst e herkes bizanibe ku ew ceng cenga azadiyê ye û ti carî bi bin nakeve. Banga me ji bo hemû keç û xortên gelê Kurd ew e ku werin li hemberî xeta xiyanetkar û êrişên dagirkeriyê xwedî li ser nasnama xwe hebûna gelê xwe derbikevin û tevlî nava refên gerîla bibin. Em soz didin em ê heta dawiya dilopa xwîna xwe şer bikin û ji bo azadiyê bi ser bixin tekoşîn bimeşinin. Bêjî serok apo, bêjî serok apo, bêjî serok apo. Bican bixwîn em bi tane ey serok, bican bixwîn em bi tane ey serok, bican bixwîn em bi tane ey serok, bican bixwîn em bi tane ey serok. Bê serok jiyan nabe. Şehîtkirina rojnavanan li Amedê hate şermezarkirin pêşengtiya têja ji bo rojnavavan Gülistan Tara û Hêro bihatin li ber avahiya Dem Partiya Amedê daxuyaniya hatayîn. Parlamenterên Dem Partiyê Serhat Eren berdevka mesajraniya DPP Bêrîvan Bahçecî û gelek kes tevlî daxuyaniyê bûn. Hevseroka DPP Amedê Sultan Yaray û cigîra hevserokê Dem Partiya Amedê Necla Korkmaz axivî gotin bloka faşîsta AKP MHP nikare entegreyê sistema siyasiya cihanê bibe her tim dijminan da firîne û polîtikên êrîşan dimeşîne. Axaftbanan bank li PDK kirin ku demê de dev ji hevkariya bi dijminê serekeyê gelê Kurd berde. Piştî axaftinan çalakiya rûniştirê hate pêkanîn û çalakî bidawî bû. Rojnavavanên Iraqê êrişa li dijî rojnavavanên Çepemenî Azad Gülistan Tara û Hêrê û Bihatîn şermezar kirin. Hejmarek rojnavavanên Iraqî têkildarê êrişa li dijî rojnavavanên Kurd daxuyaniyeke hevbeştan. Rojnavavan êrîş şermezar kirin û wiha gotin. Dewleta Tirk carekê din li Silêmanî wesayîta rojnavavan bombebaran kir. Di encama vê êrişê de rojnavavan Gülistan Tara û Hêrê û Bihatîn şehîd bûn û rojnavanek jî birîndar bû. Ev êrişa namerdane li dijî hemû peyman û yasayê navdewletî ne. Daxuyanî wiha dewam dike. Em dibînin ku dewleta Tirk guh nade pîvanên navdewletî mirovî parastina sivîl û rojnavavan berova jî ev hevpîşeyên me hedef digire. Ji ber ku van rojnavavan rastiya kiryarên dewleta Tirk ên Iraqê eşkere dikirin hatin hedefgirtin. Dewleta Tirk de hedefgirtina sivîl û rojnavavan de süd ji bêdengiya hikûmeta Iraqê werdigire. Êriş de encama mutabaqata navbera Iraq û Tirkiyeyê de pêk hatiye. Daxwazê ji hikûmeta Iraqê dikin ku dawî li hebûna artêşa Tirk alinav xaka Iraqê bîne. Her wiha lihevkirinên li gel dewleta Tirk bi dawî bike. Rojnavavanên jin gotin em ê hesabê hevaleyên xwe yên hatine qetilkirin bipirsin. Rojnavavanên jin ên ji başûrê Kurdistanê diyar kirin ku wê hesabê rojnavavanên hatine şehîdkirin ji dewleta Tirk bipirsin û gotin dagirker ji hêza ji lê ditirse. Rojnavavan Peryan Ahmed dewleta Tirk şermezar kir. Rojnavavan Gülistan Tara û Hêrê û Bihatîn bi bîr anî û got êrişa li dijî rojnavavan dide xuya kirin ku dewleta Tirk dagirker çiqa ji hêza jinan ditirse. Ez bi tundî rexne li sendîka û
aliyan dikim ku li hemberî vê teror û konkujiya dewleta Tirk bêdeng dimînin. Ev her tim li ser rê û rêbaza rastî û heqîqetê bimeşin, ev bersiva van êrişan bidin û tola şehîdên xwe bistînin. Rojnavan bêrîvan bergareyê jî anî ziman ku terora dewleta Tirk û xeta xiyanetê wê nikaribe gelê Kurd jina Kurd ji riya azadiyê dûr bike. Beraziyan baregeyê jî êrî şermezarkir û got negen gazek ku dijmin bê xeta xiyanetê bikare bikeve xaka başûrê êrişî gelê me bike. Berpirserê vê qirkirine xeta xiyanetê ye. Bila dijmin jî xayîn jî baş zanibin em ji êrişên wan natirsin û em ê rê û rêbaz ên şehîdên xwe bidomînin. Em ê hesab bipirsin. Çalekvanên jin li ser qetilkirina her du rojnavanên jin Gülistan Tara û Hêro Bahattin ku de encama bombabaran artêşa Tirk de şehîd bûn gotin Gülistan û Hêro du rojnavanên serbixwe û azad bûn wan kamera û pênûsa xwe ji bo azadiya Kurdistanê bikaranîn. همیشه دژمنان او خۆفرۆشان و داگیرکەرانیش هەمیشە لە دەنگی ئازاد ترساون جا ئەو دەنگە ئازادە ژن بێ ئەوە دوو قات لێ ترسن لەبەر ئەوەی هەمیشە وتومانە ئازادی کۆمەڵگە بە ئازادی ژنەوەیە کە کاتێک ژنانێکی بۆ دێنە مەیدان دەنگی ئازادی هەڵەبڕن ئایانەوێ ئەو بخڵەواتی کە داگیرکەرێکە ئەو بخڵاتی کە خۆفرۆشانێکان بگەێنە کۆمەڵگە ڕووی ڕاستەقینی ئەوان دەرخەن بێگومان ئەمە ئەبێتە بربستێک لە بەردەم دوژمە ئەتوانم بڵێم یعنی کە دوژمن لێرەدا و خۆفرۆشانش کاتێکەڵەن ئەمانە چاکدارەکانی پەکەکان بەو شێوازە ئەیان ناسێنە لە کاتێکە دوو ڕۆژنامەوانی سربەخۆ یعنی چۆن بڵین ڕۆژنامان کاری سربەخۆیی ئەکات ینی بەس ئەوەندە هەیە ڕۆژنامەوانێکی ئازادن وەکو ئەوانانین کە قەڵەمە فرۆشن ئەمانە قەڵەمەکەیان کامیرەکەیان لە پێناوی ئازادی گەلەکەیانە لە پێناوی ڕاستەقینەکان بخەنە ڕوو بۆیە لێرەدا تومەتی وانە خاتە پاڵ یا خۆت قسەی وا خاتە پاڵیان بەداخەوە داگیرکەری تورکیا دەف ناپارێزێ لە هەموو کوردێکی ئازادی خوار هەموو کوردێکی بە شەرەف هەموو کوردێکی خاکی ئەوە نێ هەر بەس لە دەف بداتە فەر ڕۆژنامە نووسەکان بەڵکو لە لەدیەکان لە شارەکان لە هەموو شوێنێ هجوومەکاتە و هێرشەکاتە فەر خەڵکی مەدەنی داواکارین لە حکومەتی عێراق لە حکومەتی دەرەوەی وڵاتانی ئەوروپا کە ڕێبەم هێرش داگیرکاریە بۆ وەستێنێ. Rojnavan Zozan Sîma li ser şehadeta Rojnavan Gülistan û Hêronivîsiya û dibêje şoreşger êşê dikine hêrs. Zozan Sîma dibêje dizanim ku şoreşger êşê dikine hêrs li şûna ku di nava êşê de bifetise bi ser sedemên wê êşê de diçe. Hem wateya şehadetê fêm bike hem dixwaze armanca şehîd bi serkeftinê tajdar bike. Şoreşgerî ev e ku tu hezkirin hêrs xemgînî û tirsa xwe kolektif û civakî bike. Lê vê carê min xwest êşa wendakirina Gülistan bi rengê jinên rojhilata navîn bijîm. Tê bîra min Gülistan dema ku xebatkarê rojnivîsê şoreş Mustafa jiyana xwe ji desta xalê kiribû ku çû merasima wê. Rojnavan Zozan Sîma gotînên rojnamavan Atakan Mahîr ku digot şer û têkoşîn ew qasî giran e ku dem nîne em li ser êşa xwe rawastin û lê bifikirin bibîr bînin û dibêje di dema şehadetan de axaftin nivîsandin bi êşe nenîsandin jî neheqî ye. Li hemberî yên ku bêbextî, namerdî û xayîntî li hengên azadiyê şehîd dikin dixwazin bîranînan jî bikujin. Ji bo wê jî ji hevriyan re nivîsandin berpirsyarî ye. Divê zarok ciwanên Kurdistanê rastiyan bibînin û nas bike. Divê wateya welatparêzî, dostanî, şoreşgeriyê ji jiyana van hevriyan hîn bibin. Divê bibin li hengê wan. Divê jin zanibin bê hevrêtî mirovan çi qasî bedew hürmet û hêja dike zanibin bê têkiliyên bi vî rengî jiyanê bi wate dike. Rojnavan Zozan Sîma baş dizane ku nivîsandina li ser şehîdan û bîranînên wan gelekî zor e û vê pirsê ji xwe dike. Gelo ez ê karibim li hengiya kesên diriya azadiyê de destanan dinivîsin di keseyeta Gülistan de vebêjim. Hîna êş û bîrîna dilê min giran e. Bi rojnamavan Gülistan re dostanî û hevrêtiyeke me ya xurt hebû. Di jiyana wê de kêlî nebû ku ken li ser rûyê wê coş û hestên wê yên bedew nebin. Gülistan nasnameya dostanî û hevrêtiya bi nirx û pîroz hebû. Gülistan mîna
neynike bû û li pêşberî jiyana bi lehengî bû. Dema ku min ew nas kir ez nû tevlî karên çepemeniyê bûbûm. Dema ku min performansa wê ya kar dît ditirsiyam. Heta serê sibê li rûportaj û xaftinan guhdarî dikir û dinivîsî. Li hemberî karê dikir pir cidî bû. Heta ku tiliyên wê bitevize bênaber kar dikir. Dema ku min ev rewşa wê dît min jê re got ez ê hînî nivîsandina bi 10 tiliyan nebim. Gelekî keniya û got fêrbûna 10 tiliyan wê be bingeha serkeftina te. Rojnavan Gülistan gelek giringî dida name not û nivîsandinê. Gülistan welatê xwe weke baxçeyê gulan didît mîna navê xwe bû. Aşiqa kevir, xak, kulîl ronahiya heyvê, baran û pelên daran ên welatê xwe bû. Heyranê dîrok û coğrafyaya çar parçeyên Kurdistanê bû. Gelekî hez ji gerandina govendê dikir, xweş govend digirt. Hem kurmanciya xwe bi pêş ve bir hem jî hînî soranî bû. Rojnavan Zozan Sîma herî da wî dibêje Gülistan jî dilsozê koka xwe bû. Ji ber vê jî da peyk çîroka pîrika xwe ya Suryanî ku ji komkujiya sala 1915 rizgar bû û xizmên xwe li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê dîtin. Ji bo nûçeyê li ser şoreşê amade bike çûbû vê xakê lê ji malbata Suryanî li çîroka pîrka xwe guhdarî kir. Devleta İranê cezayê darvekirine da Rojnavan Paxşan Aziz û çalekvana mafê mirovan Şerife Muhammedî yekîtiya ragihandina jin ya Bakur Rojatê Sûriyeyê yê re li cezayê darvekirinê di 12 tabaxê de kampanyaya îmzayê ragihandibû. Yê re encamnameyê kampanyaya ku bi duruşmeya najê darvekirinê re bi daxuyaneke ragihand. Daxuyanî ji alî Rojnavan û endama meclisa yê re Sorgül Şêxo ve hat xwendin. Mawekî rojnamavanên jin ên li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku dibin sîwana yekîtiya ragihandina jin yê re jê de kar û xebatê dimeşînin li hemberî kiryarên dewleta Îranê û dayîna cezayên darvekirinê li dijî çalekvana jin angu çalekvana mafê mirovan Şerife Muhammedî û rojnamavan Bexşan Azîzî kampanya komkirina îmzayan dabû destpêkirin. Kampanyaya me 12 tabaxê bi duruşmeya naj darvekirinê re dest pê kir. Kampanya me biraya giştiya herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Kurdistanê, welatên Rojhilata Navîn, Asya û Afrikayê de deng veda. Di encama kampanyayê de ji rojnamavan, endamên saziyên sivîl, jinan, saziyên hiqûqî ji herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, her çar aliyên Kurdistanê, welatên Rojhilata Navîn ên wekî Lubnan, Misir, Megrib, Tunis û welatên Ewropayê 36,398 îmze hatin komkirin. Kesên ku îmzeyên xwe dane, siyasetmedar, rewşenbîr, çalekvan, rojnamavan, endamên saziyên sivîl, rêxistinên jinan û saziyên hiqûqî û keseyetên serbixwe bûn. Em beşdarên kampanyaya xwe agahdar dikin ku em ê lîsteya îmzeyan ji Federasyona Rojnamegenên Navnetewî, Human Rights Watch û rêxistina rojnamavanên Sînorna Nas re bişînin. Xebata me dê li vir bi dawî nebe. Li ku derê dibe bila bibe, em ê sûc Sucên ku li dijî jinan pêk tên ragihînin ta ku edalet pêk were û rola pêşenga jinan di civakê de misoger bibe. Wê piştgiriya me ji bo serhildana jin jiyan azadî û pêkanîna têgehên wê bidome. Ji girtiyan re azadî, jin jiyan azadî. Hejmara 205 a rojnameya xwebûnê bi manşeta têjît polîtikaya şerê derket. Rojnameya xwebûnê di vê hejmarê de ev mijar deraniye pêş têkoşîna ji bo azadiya fîzîkiya rêber Apo şerê dijî gelê Kurd hevkariya pêdekiya bi dewleta Tirk re û bandora felsefeya jin jiyan azadî û giringiya xweparastinê. Qasede ragihand ku du çeteyên Daişê hatine girtin navenda ragihandina hêzên Sûriye Demokratîk Qasede tekîldarî operasyona dawî daxuyaniyek daw ku tîmên operasyona leşkerî tol yên girêdayî Qesedê operasyoneke ewlehiyê pêkaniye. Di encama operasyona berbanga îro de li bajarokê Sifiyênê de şaneyeke Daişê ku di gelek kiryarên terora li herêmê pêk danîn hatiye
ji hevxistin operasyon bi girtina çeteyê bi navê İsa Mihemed Heshes Abu Hemze û çete Abdullah Mihemed Heshes Abu Ömer bi encam bûye hêzên operasyona hejmarek çek û teqemenî jî li gel her du çeteyan desteser kiriye. Li Pakistanê çekdaran wesayeteke sekinandin herikên 22 kes hatin kuştin li eyaleta Belûcistanê ku ji aliyê çavkaniyên xwezayî ve dewlemendê li eyaleta herî mezin û xizan a Pakistanê hêzên çekdar serîsibê operasyoneke kirin. Necibullah Kakar ku raydareke herema müsahil al eyaletê ji AFP're ragihand ku kesên çekdar li ser riya navbera Penceb a Belûcistanê çend otobüs, kamyon û minibüs sekinandine û piştre 22 kes kuştine 5 kes jî birîndar kirine. Necibullah Kakar got wesayetên ji Pencapê dihatin an jî diçûn Pencapê kontrol kirine piştî ku kesên ji Pencapê tespît kirine ew qetil kirine. Li gurî heman çavkaniyê jî Pencapê 19 kes ji Belûcistanê 3 kes hatine kuştin. Raydareke din Ehrema Musakhayê Hamed Zahirî jî hejmara miriyan piştrast kir. Zahirî got dibe ku li pişt ve êrişê şervanên artêşa rizgariya Belûç hene. Agahî bi dest neketine bê yên hatine kuştin kîne çima hatine kuştin. Li Belûcistanê serhildêrên ku daxwaza xweseriyeke hîn zêde dikin û dixwazin çavkaniyên gaz û madenê yên eyaletê kontrol bikin berê tîmê êrişî hêzên ewlekariyê yên Pakistanê kiribû. Belê godarên jemen û çênîr û pêşkêşkirin ji bo godarkirina we spas de baş.